Belê. Belê niha gelek xelkê Şingalê, Êzidiyê Şingalê belkî kartê wanê dengdanê jî hene gelekê dibêjin em najne dengdanê. Yanî baweriyek nemaya. Ji ber te xwe jî behs kirê berî niha Parlamentoya Iraqê de tiştek nekirin ji Êzidiya re û hem gelek jî kartê wan jî nînin. Wek agehên, gor agehên heke gehiştîn ber destê me yanî kesekî bixwazê wê wan karta bikirê jî ji xwe re wê ew ê metin navê wan kesa wê sewta xwe dê yanî kesek bixwazê wê karta jî kirê. Ev hemberî Êzidiya pîlanekî çawa ye? Rastî îro karta û dernexistinê jî gelek niha însanê me Êzidî kartê xwe çê nekirine û geleka çêkirine wî nedanitê û gelek jî çêkirine û diyem dengê xwe em naçin ser sindoqan lê îro ew xizmeta dişmin dike îro însanê wekî naçin dengdanê jî ew jî rastî xizmeteke ji dişminê xwe re dike. Îro em hêviya me ji miletê me hene rastî îro karibin her însanek jî xwedî li xwe derkeve, xwedî li dengê xwe derkeve. Îro kesê ê zane dengê xwe nafiroşe, bi rastî bi pere nafiroşe. Îro ji ber dengê wî rûmeta wî ye, dengê wî axa wî ye, dengê wî parastina miletê wî ye. Ji ber wê kê jî bi rastî îro lazim însanê xwedan wijdan, însanê îrada wî heye li xwe xwedî derkeve. Ji xwe ne li wî şexsî xwedî derdikeve, ew şexsê bi ser dikeve wî dimetilîne, ew şexs wî ew şexs bi serê xiste, ne ew şexs bi serê xwe çûye. Ew karibe dengê wî, dengê van fermana bigihîne dinyayê, ne bes bigihîne hikûmeta Iraqê ji ber îro ew bi dengê wî derbasî parlemanê dibe. Yanî min li wê baweriyê de ne îsal bi rastî re gelek astengî jî li ser van kartê bayometrî tê çêkirin. Yanî gelek xelkê me Sîwa Şêx Xidir, xelkê me cihê din heta roja îro bîtaqê wan derketine bes nedanê. Her car çinê tê ya wê bêjin li Duhokê ne ya wê bêjin hatine me yanî ji vê kartê astengiyek e bi rastî. Yanî kesekî çê hewiyek tiştekî xwe çê bike di roja pê de dikeve ew kar jî wisa ez wek agehê gehiştine ber destê me pê de dikevin heta hazirê dikin. Yanî tu dibînî pîlanek e. Bi rastî ev ne ji bêjim te ji îro bi sala ye pîlan pê pîlan yanî li ser xelkê me de xelkê Şingalê de tê. Ew ji ez bêjim te ev bîtaqê bayometrî jî ji xwe ew jî her pîlanê ê dijmin in. Yanî îro xelkê me dengê wî dengê wî lazim e li axa Musil de wek ez bêjim te li cihê û tê de ew dengê xwe bide lê îro dijmin wisa kire neyê dengê xwe li ser axa xwe nede cihê din bide lê îro em bêjin û nebêjin pîlan li ser miletê me qut nabin ji ber miletê me bûwe xwedan soz xwedan îrade ew ji ber vê kê jî yanî pîlan qut însanê îrade ew ye bê her dîn pîlan li sê bin îro însanekî î karê xwe ji tiştek ne ne xwe dûrî miletê xwe ke ew însanek ne pîlanek li ser wî tê kirin û ne esabekî wê tê kirin. Ji ber wê kê jî ew rastî îro esabê ê rêxistina me ke wekî Partiya Azadî Demokratiya Êzidî wekî saziyên me min yanî esabê wê nêv dijmin de zaf zîv heye. Nêv xelkê ê nexêrxwaz de heye. Ji ber ew pêşiya avan pîlana dikin ew jî qebûl nakin. Ji ber vê kê jî yanî a bîtaqê bayometrî jî di alê çûn û hatina diçî Başûrê Kurdistanê di dibênî astengiyê me li her alî de astengî ji xelkê me Şingalê tê çêkirin. Belê. Yanî dixwazin dengê Êzidiya kêm bikin û hem bikirin jî yanî heqê xwe jê bikirin. Belê rast e na ez bêjim te li her alî de pê xelkê me ne ji xwe li pê însanê ê dûrî meselen vê rêxistina me jî pê ne em yanî em ê karibin we birêvin em ê pêşiya fermana bigirin em ê wiha bikin ew her ro teyarê dewleta Tirk tê li Şingalê Şingal ne aram em karibin Şingal aram em ê aramiyeke Şingalê diçekin yanî îşaetê wiha yê bi rastî ê însan jê bawer neke ji miletê me re tê gotin û li aliyê din de jî yanî milet baweriyeka wî wan bi rastî nemaye yanî ez bêjim te telefon zaf peywendiyê me bi wan re hene jî li aliyê başûr de jî. Yani niha zehmetiyek li ser wan heye, zor û zehmetiyek li ser wan. Ji ber wê yekê jî yanî xelkê me wê derê heta li wir de wê nikaribin dengê xwe bi kar bînin. Ji xel ez bêjim te ji miletê xwe re însanê karibê wî bi rê ve bibe. Ji ber wê yekê jî miletê me heke vegerê ser axa xwe wê karibê her tiştî xwe dest ve bîne. Belê. Belê bi dîtina te ev hilbijartin wê pêşketinên çawa ji bo Êzidiya û hem hemû pêkhatiyên herêmê bi xwe re bînî? Bi rastî hilbijartin îro hilbijartin heger bi rastî bên ser vê bûyerê ya ke tifaqa Êzidiyan be îro întîxab ev hilbijartin wê bi rastî gelek baş xelkê Şingalê de. Lê mixabinî ve tifaqa xelkê Şingal ji sedî belkî 40 nebî. Ji ber niha çar partî siyasî yê Êzidiyan e, her partiyekê ji xwe re kar dike, her partiyekê xwe dûriyê dike. Ez bêjim te seredanê yek kêm dikin yan ne wekî wekî dijmin bi rastî yek û du bi kar tînin. Gelek caran jî bi seda însan hatine ba me em karibin tifaqa Êzidiya çêkin ew me xwe dûrî tifaqê nekir her dîm em Em nêzîngî her tiştê dibêjin jî em dibêjinê di wan tiştê xizmeta a xelkê Şingalê dibe em misteed in, em pê rûniştine tiştê we bo em hazir in. Lê mixabinê ti roja dawî ew pîlan careke di pîlaneke ser van ehzabê me jî tê çêkirin ew ji alê hinek aliya ve nayê qebûlkirin. Lê heta roja îro Belkî bi sedan însan hatine va me ti carî me refd nekirin, me got em misteed in em karibin bi rastî pêşiya van pîlanê dijmin li ser xelkê Şingalê bê girtin. Nehate çêkirin ji ber vê kê jî niha îro heger ez bêjim te her çar partiyê êzdiyayek van belkî îro ev her sê alê kota de û di alê her sê mireşehê tên reşandin parleman belkî me karîba em her çara derbas nekin bes Wê kota jî çûbe kota ji xwe heke şexsekî tinê çê tê di denga jî be û kota bi ser ketiye. Ê ew ê dijî heke dengê me deng metenî yek be me yê karîba bi rastî em di parlemanê dijî bi rehetî venderîn. Yanî sê parlemanî êzidî ji îro ji xelkê Şingalê de kar bikin wê karîba her alî de karê xwe 100% bi cih bînin. Belê. Niha gelek partîn dijî ji bilî partiyên êzidiya di Şingalê de hene. Heger her çar partiyê Êzîdiya yek ban, tu dibêjî wê dengê Êzîdiya gihişt bane partiyê dî yanî wê wek bahweriyekê ji xelkê re çêbûba? Bi rastî niha îro her çar partiyê Êzîdiya heger yek ban, heger ev pîlan û ev bi rastî li ser van ehzabê siyasî neba û desthilatdariya hinek alî di ser van ehzabê siyasî neba, li her çar partiya wê karîba Şingal Ev rê ve bo wê Şingal karî wan bikin bi rastî ku wekî mihafeze wê her tiştê Şingal wê bi rê ve çûba. Yanî dengê Êzidiya bela nedibû. Dengê Êzidiya wê neda wan kesî dê. Ji ber îro deng çar partî Êzidiya xwe yanî çin deng danê ez bêjim te weka herekî jê mireşehekî xwe jî derîne belkî sê mireşehî î wan her sê her çar partiya derbas bin. Her sê ew partiyê derbas jî dibê. Heke sê parleman dî dîsa ew her sê parleman karîbûn. Ev tifaqekê xizmeta her çar partiya bikin û miletê xwe bikin. Lê mixabinî ve nehate kirin. Wê dengê Êzidîya ji xwe wê bela bin. Her di alê Partî Demokratî ve, di alê Îtîhad Wetenî Kurdistanî ve yanî partî zav in di Şingalê de û di alê niha Şîa jî hinekan xwe re şiandine û di alê Sinna jî xwe re şiandine xelkê Mûsil û wan ew jî yanî belkî hinek dengê xwe bidin wan jî yanî dengê Êzidîya li her alî de bela ne. Belê. Belê win wek padê hewldanekî we çêbûye ku win bibne yek, her çar partî bibne yek, yanî we seredana wan kiriye ya hewldanekî we çêbûye? Bi rastî em wekî padê her yanî bêjin te rojane jî yanî min dixwazin tifaqa êzda çêbe ji ber em nêv miletê xwe belkî yek partî ne ji ber întîxaba jî em nêv miletê xwe Em ti carî em valatiyekê nakin tê de. Ama kî der bin biçinê heke partî bê, heke yeketî bê em seredana her însanekî xwe bibêne êzdî em seredana wî dikin bi rastî. Ji ber li ba me ti ferq û cidatî nîne wextê hat ser yanî êzdatî em hemî dimeşin bes îro nehate çêkirin. Em dixwazin wela yanî însanê. Îrada wî heye gelek însan hatine ba me me got em di xizmeta vî miletî ne em karibin bibin yek jî rojê tarî jî muşkileka me li aliyê tifaqê de nîne ew tifaq jî bi rastî bi soz û peyman em karibin yanî soza me rastî bê em karibin sozekê ji dil bidin miletê xwe yanî kêfa miletê me jî wê bê bes heta niha çênebûye û min li bendê ne çê jî bê. Belê. Yanî ne em bêjin tenê ji bo van hilbijartina jî yanî wek em dişopînin partiyên Êzidiya gelê jî ki dixwazin cihê artêşa Iraqê di vir de hebê em bêjin ev hêzên Êzidiyayê di leşkerî nemînin. Gelek jê ki dixwazin pêşmerge bêne Şingalê ev hêzê di Şingal de nemînin. Yanî her yekê jê Êzidiya berê bi tiştekî dê. Yanî hûn jî wek Part wek Partiya Demokratiya Êzidiya PADÊ hûn jî dixwazin Şingal xoser bibê, hêza Êzidiya leşkerî xurt bibê, Êzidî xwe bi rê ve bibin. Heger ev partiyên Êzidiya hemû yek hedef û armanc meşandbane, yanî gotinê wan yek ba, fikrê wan yek ba, te dibêjî wê Ji bo gelê Şingalê hêviyekî çawa ava kiribe? Bi rastî ne em bêjin eger ew însanê te behs kir yanî ew dixwazin ka hikûmeta a Kurdistanê ka a Iraqê wekî cêş wekî şerta wekî pêşmerge lê bînin em bi rastî min ji xelkê xwe re bêjin min ji miletê ew însanê dibêjê me zî ev bimînin. Wan jî dî 38 cêşê Iraqê jî hebû, pêşmerge jî hebû, şirta jî hebû. Li xîlala şevekê de ne cêş ma, ne şirta ma, ne pêşmerge ma. Ev însanê mayîn vir de, ew însanê xwedan îrade mayîn, ji her alî însanê dêsîdî yê belengaz mayîn, wan li ber xwe da û karîbû heta bigihê vê rojê. Yan îro em jî bêjin heger hêzeka êzidiya ji êzidiya habê, Wê ti carî ferman neyê serê Êzidî, wê pêşiya fermana bê girtin jî. Ji ber vê kê jî îro bi rastî îro xelkê me, hizabên me yê siyasî îro karibin tifaqa xwe çêbikin, karin hêzê xwe qewîtir bikin. Yanî îro em bêjin kî wek YBŞ'ê û YCŞ'ê, Asayîşa Êzidxan, yanî hêza Heyder Şeşo ne, Qasim Şeşo ne, yanî îro wan hêza kariban karîban xwe bikin yek, yek hêz. Dîsa hêzeka a Êzidî û her her pênc sê çar alî jî Êzidî bûn. Yanî wan bi xwe tifaqa xwe nê xwe de çêkiriba. Wê pêşa fermana hatiba girtin. Yanî pêşmerge wê çima pêşmerge ji Erbîlê yê dîfaa tayê vê derê ke û roja a sê heşt wedî 12,000 pêşmerge jî li vir hebû. Yanî kesî jê fîşekek jî berneda, yek birîndar, yek şehîd jî nedan. Tirka vî miletî li dest rû bi rû li destê DAIŞ de hêla. Yanî ji ber vê yekê jî îro miletê me bi rastî lazim ew bi xwe qirara xwe bidin. Yanî îro tifaqa xwe çê bikin. Îro eger tifaq çê nebe yanî her wê pîlan pê pîlan serê ji diya. Îro heke hezar polîsî ji me re çêkin, heke zarên me bikin esker fêteka me her jî ne. Berî jî bi hezara însanê me wextê Sedam heta roja îro jî li nêv hikûmeta Iraqê de û ka Rojekê Êzidekî ti fêde jê nekirin ji miletê xwe re. Me şehîd dan, me birêndar dan, li her alî de li herba Iraq û Îran û li a Malikî û li a Ayat Elawî yanî li van hikûmeta hemî de ez bêjim te şehîd û birêndar jî me dan ka rojekê îro heta roja îro jî xwe li Şingal kesî xwe nekire xwedî. Heta roja îro yekî seredana Şingal nekire, karibê tiştekî Şingal re bê kirin jî. Her yek jê tê desthilatdariya xwe vî ser Şingalê de bimeşîne. Lê îro hêviya me jî ew e îro em karibin tifaqa xwe çêbikin, karibin hêzên xwe qewîtir bikin ya em karibin pêşiya van fermana bigirin. Belê. Belê herî dawî jî em li te guhdar bikin, tu çi ji guhdarê me re ji xelkê Şingalê re dibêjî? Belê, bi rastî banga me jî ya dawî ji miletê me re, ji xelkê me re îro bi rastî dibêjim nêzîngî çêr rojekî wekî li ser întîxaba re mane. Ew ev întîxabê li pêş me ne wekî întîxabê bi rastiyê derbas bûne. Ev întîxabê li pêşiya me man û nemana Êzdiya ye. Yanî hêza Êzdiya wê qewî ken. Îro mireşakî me jî heye. Ew mireş jî sozekî ji xelkê xwe re daye, ji miletê xwe re daye, sozekî ji rêxistina xwe re daye. Ew çi qelba vî miletî wê bigihînê bi rastî cihê biryarê. Em jî bêjin yanî mireşehê me jî Şêx Semîr Derwêş e. Yanî îro em banga me jî ji xelkê me ê li Başûrê Kurdistanê, ê li Şingalê, ê heçê karibê dengê xwe bide xwe, em banga me ew e li xwe xwedî derkevin. Belê. Belê em gelek spasiya te dikin ku te wextê xwe ji me re veqetand di derbarê hilbijartina de te nirxandin kir. Gelek spas Berêz Amer Sala Serokê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya Padê gotin mêvanê me bûy. Gelek spas. Spas xweş.